Nevî min Xalit e, ez ji gundê Mixarajê me. Nevî bavê min Behram e. Em hatinê ziftê kêfxweş dibin û gelekî xweş bê. Me hîn dixwest dirêj bibe, here tolê gund, here qişlê. Yanî zift xweş e, saeta hevalan xweş bê û niha aliyet li gundê Mixarajê dişixulne û dibînine. Em pir kêfxweş in. Me pir înan nakir yanî ku zift were û em hatinê ziftê jî pir kêfxweş in. Yanî gundî jî çiqasa kêfxweş in. Bi rastî hinek astengî çêbûn, hinek yanî neçû talê gund, derfetî bi hevalan re tune bû bişandana talê gund. Yanî dîsa di van mecalê de em hevalan spas dikin û saeta wan xweş be û serkeftin ji wan re be. Mala wan ava be. Me îro vê sibê dest ziftbûna riya Tel Xezalê Mixeracê kir. Dirêjî vê rê 2300 mîtro ye. Teamûlê ziftê we 6 mîtro ye. Em dim nîvê heftê yanî çar pênc ran şeş ran pê şeş ran em ê ziftê vir biqedînin. Dixwazin jî şekil am em vê rêmê rêmê ana ziftê xwe kêm ziftê xwe xerab kêm in. Em dixwazin varî ana yanî qasî dest me bikeve qasî mecal me rekeve em çi beledî çi rê xwe hene em zift bikin ji bo ku em kemiyeke pir ziftê derxînin. Ziftê me xeracê jî me zift giyandî ewilê gund e. Mesafak jî mayê me negirandî leno yekê em bê bingehê xwe nê durxî ye û şixul pê gerek e û koprî pê gerek in. Fe me ji derê wan e ku beledî hazir kiriye, haretî ziftê kiriye, me ji wir de dest ziftê kir.